İllallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillah, elhamdülillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fi. Mil'es semavat ve mil'el ard ve mil'e ma şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'da. Amma ba'du feyya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum leallekum turhamun. Sadakallahul azim ve bellagna rasuluna ve nebiyul kerim. Gelê Müslümana Xuda Azze ve Celle roja me înê mübarek bike inşallah. Rabbi alemi Azze ve Celle elhamdülillah ömr da me îro em hatin li vê camiyê em dikin nimiya xwe înê eda bikin. Xuda Azze ve Celle umrekî li ser emelê salihî dirêj bike nasîbê me giya inşallah û inşallah hîn pir nimî înê edakirinê bike nasîbê me. Mijwera ji Qur'ana Rabbi alemi Azze ve Celle ayetek xan Sûreyê Hucurat li ser wê ayetê hîro inşallah ez dikê çend şîreta berê li vê nefsê xwe gunehkar bikim paşê çend şîreta inşallah li nefsê we bikim e. Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî salatu ve selam wextê ku qale sehabiyê xwe dikê sehabî kî ne? Sehabî ew ê derdorê Resûlê Ekrem in yanî ew ê di heyatê de pêxemberê Xwedê bi çava dînî ye ew ê îman bi pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî salatu ve selam kirîna em ji wan re diwêjin ku eshabî, sehabî. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ku qale sehabiya dikê dibêjê ku inne ashabî ken nucûmî sehabiyê min eynî nolê istêrkê ezmanan e. Sehabî nolê istêrkê ezmanan e. Yanî sehabî jî nolê me însan in. Em nolê sehabiyan e, sehabî nolê me ne. Ferqa me û ferqa sehabiya di însanlixî de tune. Ew jî nolê me nefesê disînin, nefesê didin. Got çito em ji malî dinê hez dikin, got çito em ji darê fistiqê hez dikin, ji milka hez dikin, ereba hez dikin. Sehabî jî ji erdê xurma hez dikin, ji darê xurma hez dikin, ji deva hez dikin, ji kincê xaş hez dikin. Ew jî nolê me ne, ew jî ji dinê hez dikine, em jî ji dinê hez dikine. Ama ferqeke me û ferqeke wan heye. Sehabiyê pêxemberê Xwedê wextê ku guhê xwe didine hedîsê pêxemberê me, ew hedîsana ji guhê wan re dikevinê kê darin li ser qelbê wan heyatê diwinin. Yanî guhê wan re dikevinê kê di guhê di re dernakevin. Ferqa me çi ye? Ayetê Qur'anê, hedîsê pêxemberê Xwedê di vî guhî me re dikevê kê guhî di re jî derdikevê. Malesef ferqa me û ferqa eshabiya vay. Yanî em şorê dikin, ayetê Qur'anê dixwînin, hedîsê pêxemberê Xwedê dixwînin, em wa ayetana, wa hedîsana em devî xwe de dicûn, paşê em çe dikin? Yanî di heyatê me de nolê çîçekekê, nolê gulekê ve nawê. Sehabiyê pêxemberê Xwedê ku ayeteke Qur'anê dixwînin, wê ayetê berê ya şemîş diwin. Hezretî Umer xelîfê Misilmanay di diya Xwedanê edaletê, Xweda Ezze ve Celle Umera ji nav me de pir bike înşellah. Jê pirsikin diwên ya xelîfê Misilmana ya Emîrel Mumînîn tu çira Quranê car de ezber nakî? Na diwê ez Quranê car de ezber nakim. Ez kanim car de hafizul Quran bim, car de Quranê ezber kim, ama ez ayeteke Quranê dixwînim, wê ayetê ez ezber dikim, paşê derbasa heyata xwe kirin didim, ez dinêrim ku ew ayeta kete heyatê min, Paşê ez derbase ayeteke didiwim, yanî binêrin sehabî pêxemberê Xwedê semede me rehber in, semede me örneg in, ew jî nolê me însan in. Ewana wehî bi çavê xwe dîne. Wana li cem pêxemberê Xwedê ne Cebraîl eleyhîselam ji pêxemberê me re wehyê haniye. Yanî li ba pêxemberê Xwedê di nav destê Resûlê Ekrem de mezin bûne. Îhtîyaciya me bi we sehabiyana heye. Gerek em. Ehlaqî xwe nola ehlaqê wan bikin, heyatê xwe nolê heyatê wan bikin ku ew ayetê Quranê di heqê wan de hatî xarê, ew ayeta Quranê di heqê wan de nazîl bûyî, semedê ku heqê me de jî nazîl biwê, yanî semedê ku em jî muhatabê wê ayetê win. Pekî ew ayeta çi dibêje? Estaizu billah, Radiyallahu anhum ve radu anh, Ew ji Xwedê razî ne, Xwedê jî ji wan razî ye. Elhamdulillah. Înşallah em jî ji Xwedê razî win, înşallah Xwedê ji me jî razî wê. Belkî win kê nabêjin, va çito kelîme te qulemîş kir, em ji Xwedê razî win. Ma haşa em ji Xwedê ne razî ne. Binêrin, me'na vê kelîmê vay. Em li hêla şerqî win seydakî me hew car cara digot ku kurê min ewladê min, înşallah tu jî ji Xwedê razî wî. Ku meri cara sifteh cara ewil dibîsî, meri di hundirê xwe de dibêje ku va kelîmeke yaxlîş e. Na, ne yaxlîş e. Heger tu ji Xwedê razî wî se wellehî Xwedê zaten ji tey razî ye. Ma pêxemberê Xwedê di hedîsê xwe de nabêje, Rebbê alemê dibêje ku ey qûlê min hedîseke qudsî ye, tu gavekê berve min were ez deh gava berve te werim, tu bi meş berve min were ez bi rev berve te werim. Yanî tu xwe nêzîke min bike ez ê xwe hîn zêdetir nêzîke te bikim. Yanî ku em ji Xwedê razî win, Xwedê dikê ji me razî wê. Pekî em dikê bi çawî Xwedê razî win? Xweda Ezze we Celle pênc şert li ser te ferz kirine, yanî nimê ye, yanî zikat e, yanî hec e, yanî rojî ye. Misilmanekî pênc wexta nimê nekêse, ew misilmana ji Xwedê ney razî ye. Yanî dibê ku ya Rabbî te va pênc wexta li ser min kirine ferz, ez vê qebûl nakim ya Rabbî, va giran e ya Rabbî, ez ji vî emrî te ne razî me ya Rabbî. Yanî ku te şertê Îslamê te ci nanîn, yanî ku te bi xwe bi bennê Quran û sunnetê negirt, ey misilman demekî tu ji Rebbî xwe ney razî. Xweda Ezze we Celle me ji xwe razîkirin bide înşellah. Zêde serê we nêşînim, wexta we nesînim, we bikime mîvanê du sehabiyê pêxemberê Xwedê. Navê yekî Bîlal Hebeşî ye, biçûk û mezin a, kesekî we nebîstî tune, xwedî azana sifteh e li bajarê Mekkê, di tarîxê Îslamê de cara sifteh azan wî xwendiye, li bajarê Medînê tarîxa Îslamê de cara sifteh azana Muhemmedî wî xwendiye, Ku em jî li gundê xwe pênc wexta azana Muhemmedî dixwînin, paşê ku azan xelas wê em destê xwe vedikin, ji ruhê Bîlala Hebeşî re Fatîhekê dişînin. Bîlala Hebeşî ye ji wana yek, ê di jî Ebû Zer El Xefarî ye. Ew jî sehabiyekî pirî mezin e. Li ser va her di sehabiyane ez dikê mîsalekê bidim, Ayeta Quranê em ji we re xwendî jî Sûreya Hucûrat, ew ayeta jî ji me re wanî dibêje. Înnemel mu'minûne îxwetun, Musulman birê musulmanay, feeslihû beyne exaweykum, Madem wergayê herin arê du musulmana ava bikin, arê du musulmana çêkin, yanî musulman birê musulmanay, heger bira ji birê qeherîse herin arê her du bira xweş bikin, arê her du bira çêbikin. Ama malesef, yanî ez vê nefsê xwe tevêkim, di vê toplumê me yê bêbext de, di vê toplumê musulmanê gunehkar de hinek însan hene, Xweda Ezze we Celle me ji wan neke înşellah. Va şorê min dervayî camî ye hûn kes ra mekine ser ser nefsê xwe. Ewana malesef xîbetê dikin, malesef fesadiyê dikin, malesef yanî bombekê dikine binî biralixî musulmana. Yanî biralixî musulmana bi destê musulmana tê xerawkirine. Hîro Almanya, Amerîka nê topa bomba li ser ma de nabarînê ye. Yanî me ji hevdin naqeherînê ye. Em xwe ji hevdi diqeherîne, em tirbê hevdi dikoline. Yanî kêmayiyek heye, qusûrek heye, ew qusûra me ye. Heger em dikê gazincekê bikin se, em gazinca li dûr nekin, gazinca ji dereke din nekin, em wê gazincê ji vê nefsê xwe bikin înşellah. Semedê ku em vê nefsê kaniwin temîr bikin. Arê di misilmana çêkin, leellekum turhemûn, semedê ku Xwedê rehmê li we bike. Yanî ku hûn arê misilmana çêkin, Xwedê dikê rehmê li we bike. Du misilman, yek Bîlal Hebeşî, yek Ebû Zer El Xefarî. Rokê vana em bêjin ew jî însan in, ew jî nolê me beşer in. Rokê em bêjin şorê xwe li xweşiyê hev narin, radikine hev, radiwine hev. Ebû Zer El Xefarî diqeherê, ji Bîlal Hebeşî re dibêje ku, Ya Îbnû Eswed, ey kurê Pîreka reş, ey kurê wê jinka reş diwêjê. Yanî bi rengî Bîlala Hebeşî dalga derbas diwê. Yanî bi irqî Bîlala Hebeşî dalga derbas diwê. Bîlala Hebeşî dengî xwe dernaxê, qelbî xwe pir dişkê, tê ba Resûlê Ekrem. Diwê ya Resûlallah, hal û meselê min û Ebû Zer vayê. Ya Resûlallah em ji hev diqeherîn, wî jî rawû şoreke neyxweş ji min ra kir. Got ku, kurê pîra reş. Va şora ji min ra kir, Bîlala Hebeşî însanekî reş e. Yanî em bêjin bedenî xwe yî reş e. Resûlê Ekrem qeherî, got ji min re bane Ebû Zer kin. Çûn bane Ebû Zer kirin. Ebû Zer hate cem pêxemberê Xwedê. Resûlê Ekrem rawiye ser nigay. Ya xwe Ebû Zer El Xefarî girt. Wa carê Ebû Zer şinda bir, carê paşda bir, carê pêşda hanî, leqand, got Eba Zer! Got hîn bîna dewra cehaletê ji te tê ye. Te hîn ehlaqê cehaletê li ser xwe re neşeqitandiye. Bîna dewra cehaletê ji te tê ye. Ebû Zer got. Ebû Zer jî însaneke xeta xwe fehm kir, yanî tu însan tune li ser rûyê dinê bira xeta nekê. Em gî xeta dikin, ez jî ye xeta bikim, win jî ye xeta bikin. Ya muhîm meriv xetê xwe fehm bikê, bi şeklekî xweş, bi şeklekî Xwedê jê hez kirî wê xetê xwe temîr bikê. Ebû Zer xeta xwe fehm kir, got ya Resûlallah muaf bike. Got here bira Bîlala Hebeşî te af bikê, here, here xwe bi wî bide afkirin. Ebû Zer el-Xefarî, Tabî ma xew tê, ma radikevê, ez bi çi şeklê xwe bi Bîlala Hebeşî afkirin bidim? Rûyê min tune ez erim li hember Bîlêl bisekinim. Ez ê çi bikim bira birakê min ê Bîlal miaf bike. Nimiya siwê Bîlala Hebeşî semeda azana Muhemmedî got dikê ji mal derkevê, Ebû Zer el-Xefarî serê xwe daniye ber qapiyê Bîlêl e, got Bîlal gava xwe yê sifteh radinê, Nigê Bîlêl tê ser sûretê Ebû Zer el-Xefarî. Bîlal hinekî jî ditirsê, vediceniqê. Va goşî germ, va çi ye ecew? Şevreş e, destî xwe ser ra diwê, dinêrê ku va sûretekî însana ye. Tu kî dibê? Ebû Zer diwê, Bîlal ez im. Ebû Zer tu hatî çi te xêr e? Bîlal, Wellehî ez hatim, heya ku tu min af nekî, heqê xwe li min helal nekî, gerdenê min aza nekî, wellehî ez serê xwe li ber qapiyê te ra nakim. Bîlal Hebeşî diwê here, te dilê min ji pir şkênast, ez nikam te af bikim. Bîlal, wellehî heya tu bi wan nigê xwe yê reş pê le vî sûretî min î gewr nekîse, heya tu min af nekîse, wellehî ez serî xwe li ber qapî te ra nakim. Bîlal dinêrê çare tune, rawe birakê min rawe min te af kirî, înşellah Xwedê jî te af bikê diwê. Yanî elhemdulîllah em gî misilman in, em gî birê hev in. Yanî dem demî em însan in, em diqeher in. Yanî olayek di serê me de hatiye, ya di hundir malê de jinikê em qeherandine, ya zarya em qeherandine, ya em bêjin zîpikê li fisiqa xistiye, fisiq kêm bûne. Yanî olayek serî me re de hatiye. Hema wî zemanî de jî cîranî me re, birayî me re yê misilman hatiye malê me re, bi şeklekî zatî tî qeherî. Te qelbê wî birayê xwe yê misilman şikênastiye, di wê ma nawê, di wê, ama misilman here xwe afkirin jî bide. Madem te qelbê misilmanekî şikênast, here li ser kulavê wî rûne, bêje ez hatim, elhemdulîllah li vê derê ma kesekî xerîb heye, em gî xûnê de digeyîne hev, em gî di îmanê de zaten bira ne, di xûnê de jî em digeyîne hev e. Em dikê hevde af nekin se, kî dikê me af bikê? Xweda Ezze we Celle dibêje, Win hevde af nekin se ez jî we af nakim, win li hevde rehmê nekin se ez jî li we rehmê nakim. Win qusûreke birayî xwe yî misilman ve neşêrin se, sitare nekin se, riya qiyametê ez jî qusûrê we ve naşêrim. Yanî qusûr, kêmayî, Bes cem Rebbê Alemî Ezze we Celle tune. Li cem me misilmana kêmayî jî heye, qusûr jî heye. Mewlûda Melayê Bateyî de Mela Huseynê Bateyî Mewlûdê Kurmancî de dibêje ku, Nê ji me sûc û xeta tîn û sîtem, lê ji te îhsan û xufran û kerem. Ya Rabbî ji me sûc e, ji me xeta ye, ji me sîtem e, li te jî xufran û kerem û rehm û af e ya Rabbî. Ya Rabbî tu gunê me giya af bikî, biraliqiya me misilmana zêde bikî. Vê qehrê, vê kînê ji qelbê me misilmana derbixî. Înşellah me giya bi hev de şêrînkirin bidî. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullahel azîm.